Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 66. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên ezîz, dersa me ya ji beriya vê de me behsa fezîlet û qîmetê feqîr û zeîf û belengazên misilmana dikiran ka heke evên her rîza xwe de bin û şaş nebin ji rêya Xwedê û sebrê bikin û bîjin ev he ji bo me îmtihanek e, ev halê û ev weziyeta Xwedê kirî nesîbê me ev ji me re bû weke îmtihanekê ye. Îsyan û bêemriya Xwedê nekin, rêya Xwedê de bin, ka çawa fezîleta we heye, qîmetê we heye û nik Xwedê çika ew bi qîmet û bi rûmet in û ka çawa lazim e mo hurmet û siyaneta we bigire, em me behsa vê mijarê dikira, benda me li derheqê vê behsê de bî. Vêca em guhabî hedîsa 261ê gora rîza Riyadussalihînê em ê ji dera mayî tî em ê dest xwendina xwe bikî û dewam bikî. Dibêje, Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Lem yetekellem fil mehdi illa thelâthetun, Li mehdkê de li ber şîr welî zaroka biçûk ti kes neştexilîne inciq sê mirov, sê mirov li mehdkê de û li ber şîr ştexilîne, peyivîne. Îsa binû Meryem, Îsayê kurê Meryemayê û wextê ku mesela cûhiya bêbextî Meryemayê kirîn diya Îsa, vêca Îsa eleyhîsselam ber singê diya xwe bû nîko Xwedê dabî, vêca ştexilî, peyivî û got ez Resûlê Xwedê me, ez ê bim Resûlê Xwedê, ez ê yanî derheqê xwe de hin îzahat dan. Û got ez hûlî me yanî diya xwe Meryema tebriye kir yanî got eleqa wê û haşa bi neqenciyê peyva tinîne û ez ji bo ev qudreta Xwedê hatime xuliqandin derheqê vê meselê de îzahat û melûmat da yê ewil Îsayê kurê Meryemayê ye. We sahîbû Cureycin sahîbû Cureyc yanî ew zarokê Hatî ziman û ew Cureyc jê re alim yanî salihek navê wî Cureyc bî û bêbextî lê hatbî kirin. Vêca ew zarok hat ziman û peyivî got Cureyc masûm e li vê meselê de. Vêca Cureyc kî ye behsa Cureyc dike û yek di jî heye behsa wê jî bike ka kî ye ew ştexilî hîl ber singê diya xwe û li mehdkê de biçûk peyivî ka ew kî ye. Eve di du gotin ya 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 sisê jî yê bêje veca derheqê sahîbû Cureyc ka ew zaroka tebriya Cureyc dayî gotiye ew masûm e û bêsûc e li vê meselê de ka ew çi çawa ne. Ve kane Cureycun raculen abiden Cureyc zelamik abid bî, zelamik ehlê Xwedê bî, xwe dabî taetê Xwedê. Fettexeze sewme'eten ji xwe re manastirik Ji xwe re ev em bijî çi dêrek ji xwe re çêkirbî cihekî welê înziwagahkê û bikeve înziwayê û ji insana dûr bikeve xwe bide taetê Xwedê welê derek ji xwe re çêkirbî di mal wê dê de çi dibêjin sewmea yanî manastir tirkî dibêjin manastir bi kurmancî jî em bijî bijî dêr. Fekane fîha, li wê sewmea xwe de disekinya, feetethu ummuhu we huwe yusallî, rojekê diya wî hat sera wî ku mesela em bijî piçkê dûrî gund e û dûrî malan e, xanya e, diya wî hat nik wî, we huwe yusallî, ew ser nimêjê de bî, ser taetê Xwedê de bî, taet dikir, feqalet ya Cureyc, diya wî bankirê got ey Cureyc, ya Cureyc. Feqale, Vêca ew li dilê xwe de got, yanî me ser nimêjê de bî, nikarî biştexile. Feqale, Ya Rabbî, ummî we selatî. Got, Ya Rabbî,. Diya dayika min li alekê û nimêja min li alekê. Eceba ez nimêja xwe betal dikim, betal bikim, cewaba diya dayika xwe bidim yan na? Feeqbele ala salatihî, vêca nimêja xwe tercîh kir û nimêja xwe dewam kir, berê xwe da nimêja xwe, nimêja xwe dewam kir. Fensarafat, diya wî, dayika wî fitilî. Fitilî, yanî wextê cewab neda diya wî got fitilî, Felemma kane minel xedî etethu ve huwe yusallî. Vêca bî roja piştî wê dîsa Cureyc ser nimêjê de diya wî hat serdana wî, hat nik wî. Feqalet ya Cureyc, ji derva bankir ya Cureyc, ya Cureyc bankirê, bankir kurê xwe, feqale Rabbî ummî ve salatî. Got ya Rabbî, nimêja min li alekê, dayika min li ali de. Aniza ez ê tercîha kîşkê bikime. Feeqbele ala salatihî, dîsa berê xwe da li mêja xwe û mêja xwe li mêja xwe tercîh kir û li mêja xwe dewam kir. Feqalet, Allahumma, Allahumma la tumithu hetta yanzura ila wucuhil mumisat. Vêca dayika wî hûlî bêduayî lê kir. Got, Ya Rabbî tu rihê wî nastînî heta ew li rûyê. Însanên fahîşe nenêre. Yanî heta ew yanî rûyê însanê fahîşe nebîne te ruhê wî nastînî, tu wî nemirînî. Ko çi dua, duayî bê duayî hûlî yanî tişkê ecîb lê kiriye. Fetezakera benû Îsraîle Cureycan we îbadetehu. Vêca ew qewm meşhûr bî nav benî Îsraîlya de, nav qewmê xwe de û benî Îsraîlya behsa ta îbadetê wî kirin, behsa navê wî kirin û navê wî meşhûr bî, bilav bî nav xwe de. Ve kanet îmraetun beğîyun yutemesselu bi husniha ve kanet ve kanet îmraetun beğîyun. Haşa jinik neqenc hebî, jinik rêya neqencê de, rêya haşa fuhşê de hebî. Yutemesselu bi husniha, vêca spehîtahiya wê jî meşhûr bî, gelek meşhûr cî bi spehîtahiya xwe bajî, feqale, în şî'tum leeftinennehu fete'erradet lehu felem yeltefit îleyha, vêca got, heke hewe bivê ez ê wî îmtihan bikim, ez ê wî bixim, ez ê wî bixirînim, ez ê wî bixirînim ji rê bêxim, hey hewe bivê. Malima însanêk însanên salih jî hebin dîsa dîsa dijminê wî hene dîsa hesedberê bîjûberê wî hene mixabin vêco got heke hewa bivê în şîtum le eftînennehu ez ê wî bêxim fitnê de ez ê wî îmtihan bikim û ez ê wî ji rê bêxim bixirînim fete'erradet lehu felem yeltefit îleyha ço nik wî ço huzûra Cureyc lê belê Cureyc li rûyê wê nenêrî berê xwe pê va nekir feetet ra'iyen Çû cem şivanekê. Vêca ew jini çû cem şivanekê nîzîk wa da. Kane ye'wî îla ra'iyen kane ye'wî îla sawme'etihî Carna diço tehta ser cureyê ca diço tehta malê me wa da pezê xwe diçêranda diço sawme'a wî da ço em jî dêra wî. Wî zemanê malime dînê Îsa hî tehrîf nebibî, hî xira nebibî. Yanî wî zemanê we ko çi zeman e? Yanî wî zemanê belê feemkenethu min nefsîha kane ye'wî ila sawme'etihî feemkenethu min nefsîha haşa yanî zina wî şivanê re zina kir. Wê jinkê û şivan re jin zina kir. Feweqe'a aleyha ew jî çand nivîna wê zina pê re kir haşa. Fehemelet fehemelet jinik ma hamîle felemma weledet wextê ku zarû vêca zarû bî zarûka xwe anî dinê qalet huwe min Cureycin vêca pêbextî li Cureyc kir got ev ji Cureyc e ev zarûka Cureyc e. Fe'etewhu, vêca qewmê wî hatin cem, cem wî, cem Cureyc, festenzelûhu, gotin, Koş wê dê were xwarê, ew ji te re tu bilind, tu çûyî, te xwe ji insana dil xwe de dûrê xistî, koş wê dê were xwarê. Û wehedemû sawme'etehu, ew sawme'a wî, ew dêra wî, manastira wî xira kirin, xira kirin, gotin, Tu insanek zinaker î, tu insan ne ehlê Xwedê yî. Wece'alû yadribûnehu û dest pê kirin û hatin danînê, danînê û feqale ma şe'nukum gotin ku ev çi li hewa qamiye, ka min çi kiriye babo sûcê min çi ye? Feqale qalû zeneyte bihadihil beğiyî vêjo gotin te tu niza te çi kiriye, te zina haşa bi vê jinka hera kiriye. Feweledet minke û ji te zorokî jî aniye. Yanî te haşa zina pê re kiriye û te zorokî jî ji te aniye. Feqale bne sebî feqale bne eyne sebîyû fecaû bihî got bêje ew Cureyc got ka ew zoro ku nîşa min bikin. Fecaû bihî zoro anîk anîn nik anîn cem Cureyc feqale de'ûnî heta usellîye fesella got izna min bidin heta ez nimêja xwe bikim û nimêja vêca nimêja xwe kir felemma enserafe wextê nimêja xwe xilas kir ete sebîye hot cem wî zarokê hot cem wî sebîyê fete'ene fî betnihî efendim tilya xwe dest tilya xwe da singê wî bebekê wî zarokê. Wî tifilê we qale ya xulam men ebûke? Vêca got ey biçûko, ey zarûko, bovê te kî ye? Koş, bîje bovê te kî ye? Qale vêca zarû hat ziman, welî hîndîko xwedêdayî jî, welî biçûk jî li ber singê yanî li mehkê da û got qale filanû ra filanûn erraî, filan şivan e bovê min. Bavê min filan şivan e. Qale, Feeqbelû ala Cureycin yuqebbilûnehu ve yetemessehûne bihî. Vêca rawî dibê, vêca Pêxemberê Xwedê dibêje, Insana vêca dûra wî kan hebû de, dûra Cureyc kan hebû de, gotan ev zarokê li Mekkê de, ev zarokê li ber şîr teştexilan. Ji izna xwe teştexilan, vêca maçî kirin û destê xwe pî bo anî weke tiberik, weke gotin insanê mirovek tiberike destê xwe pê bo anîn maçê kirin. Belê, weqalû nebnî leke sawme'eteke mîn zehebin, gotin, izna me bide, em ê dêra te ji te re bi kursiyên zêr çêkî, em ê em ê bi zêr çêkî, yanî em ew dêra te, sawme'a te ya me xira kirî, em ê ji te re nîko ava bikî bi zêr. Qale la e'îdû la e'îdûha mîn tînin, got, no, mij zêr û ti tişt zêr û zîv navê, hema wey ewil ço bi ku çû heriyê bî, bi wê çêkê ji min re bes e. Wê bikin wey ewil ji min re bes e. Kema kanet, yanî berê ço bî, dîsa welî ji min re çêkin besî min e. Belê. Heh. Fefe'elû, Vêca ew jî welî çêkir, ew tamîr kirin, dêra wî çêkirin, We beyna sabîyun yerda'u min ummihî femerre raculun rakibun ala dabbetin farihetin we şaretin hesenetin feqalet ummuhu Allahumma ic'al ibnî misle hâzâ fetereke thedye we eqbele ileyhî fenazere ileyhî feqale Allahumma la tec'alnî mislehu. Belê. Weqalû nebnî leke temam ew dixwend. We beyna sabîyûn yerda'u vêca ev behsa zarokek diye. Fe beyna sabîyûn yerda'u rojekê zarokek di li ber singê diya xwe şîrê dayika xwe dimêht. Şîrê xwe şîrê diya xwe dimişt dimişt dimêht û yerda'u min ummihî femerre raculun rakibun ala dabbetin zelamek siwarî heywan li hespê xwe siwar li wê dera derbas bî ala dabbetin farihetin we şaretin hesenetin vêca li hespik kehêl hespik spehî û em bêjî zînik spehî zîn Em ji me'reke û zînik spehî li heywana wî û lê siwar diça ber wî zarokê re û dayika wî re derbas bî. Bêje ev zarokê dî ye ne ew zaroka curê ew mesela curê ji de ev yek dî ye. Feqalet ummuhu Allahumma ic'al ibnî misle hâzâ. Bêje diyayî wextê ew siwar dît dua ji Xwedê re kir. Got ya Rabbî tu zaroka min jî bike wey vî siwarê ha holî bi holî bi heydedan holî û dewlemend û halxweş û û quwet û salam ser hespê kulî spehî te zaroka min jî hûlî bike însanek hûlî. Fetereke thedye we eqbele îleyhî fenazere îleyhî feqale Allahumma la tec'alni mislehu Fetereke thedye çiçk memkê dayika xwe çiçkê dayika xwe berda we eqbele îleyhî Berê xwe da wî wî siwariyê, wî zarokê berê xwe da wî siwarê, fenazara îleyhî, fenazara îleyhî lî nêrî, feqale Allahumma la tec'alnî mislehu, got ya Rabbî ti min nekî wey vî, ti min nekî wey vî, yêqîn ew ku însanek nebaş e, neqenc e, yanî melîma dewlemendî û halxweşî û û heydedan û heybet ne îşaretê her wextê îşaretê selahetê ye. Îşaretê qencî ye. Car heye însan welî bin lê belê neqencî bin, zalim bin, zordest bin. Got ya Rabbî tu min wî bebekê wî zorûkê, got ya Rabbî dua ji Xwedê xwest, got ya Rabbî tu min nekî weyî wî. Thumma aqbala ala thadyihi dîsa berê xwe da memikê çiçikê diya xwe û fece'ale yertadi'u dest mêhtinê kir, dest mêhtina çiçikê diya xwe kir. Feke'ennî enzuru îlâ Rasûlîllâhî ve huve yehkî irtida'ehu Vêca rawî Ebû Hureyre dibêje, Welî Pêxemberê Xwedê pîşçevê tê pîşçevê min va, wextê ku ka ew zarû çawa guhanê em bijî çiçikê dayika xwe dimêh, welî Pêxemberê Xwedê teswîr ji me re kir, ji me re teswîr kir. Irtida'hu bi isba'ihi es-sebbabeti fi fihi. Vêca Pêxemberê Xwedê çiç ew tiliya xwe kir deve xwe de, got hûlî memkê dayika xwe, hûlî singê dayika xwe, hûlî dimişt, dimişt. Welî ko wî zorokê çawa çêkir, welî ji me re teswîr kir. Fece'ale yemussuha, tiliya xwe mêht Pêxember xwe tiliya şehdê, qale, we merrû bi cariyetin we hum yadribûneha. Vêca rojêk de cariyeyek yanî jinik kûle, jinik ebd, jê re dibêjin cariye, wê de re bûrandin, insana bûrandin, datanînayê, datanînayê û eziyet didanayê, we hum yadribûneha, datanîna wê jinika cariye, We yeqûlûne zeneytî, serextê, gotin te haşa zina kiriye, te dizêh kiriye. Vêca bi ber dîsa wî zarokê û dayika wê re jinik cariyeyek hûlî bûrandin, derbas kirin û datanîna wê qêrqêra wê bî welî eziyet dana wê cariyeyê. Wehiye teqûlû hesbiyallahu we ni'mel wekîl, wê cariyê gota çi? Gota hesbiyallahu we ni'mel wekîl. Hûn pêbextiyal min dikî, Xwedê besê min e, ew çi wekîlê baş e. Xwedê besê min e, Xwedê zane ez min ne haşa zina kiriye û ne me dizêh kiriye. Welî digiriya. Wehiye teqûlu hesbiyallahu we ni'mel wekîl. Feqalet ummuhu Allahumma la tec'al ibnî misleha. Veca diya wî zarokê got ya Rabbî te zaroka me neyêxî weziyetik rewşik hûlî de. Weziyetîk hûlî de, tu neyêxî halîk hûlî de, tu nekî wey vê cariya he zaroka me. Fetereke er-reda'a veca wê zarokê devş şîrmêhtinê, şîrxwarinê berda, we nazara îleyha li wê cariyê nêrî, feqale hûlî dua kir, Allahumma ec'alnî misleha, ya Rabbî tu min bikî wey wê. Hûlî masûm, hûlî bêguneh, hûlî xel neheqê lê dikin, yanî ew dereca wê li ber nav evda, li ber evda nizm e, nivz e, lê belê nîk Xwedê bilind e, gura şihîna Xwedê de qîmetê wê bilind e, tu min bikî wey wê ya Rabbî, feqala Allahumma ec'alnî misleha, fehunalek, fehunaleke terace'al hedîse, fehunalike terace'al hedîse. Feqalet merre raculun hesenul hey'eti fequlte fequltu Allahumma meca wê de ew zarok û dayika xwe bi hevdira şteyivîn, bi hevdira ştexilîn. Fehunalike teraca'a el hedîse yanî nav xwe de ştexilîn ew zarok û dayika wê. Feqalet dayika wê got, Merre raculun hesenul hey'eti zelamek welî hey'eta wî spehî, weziyeta wî halê wî spehî, ser hespê kehêl, ser û cilê wî spehî. Vê dero bûrî, Fequltu Allahumma ec'al îbnî mislehu, min got ya Rabbî te kurê min bikî wey vî zelamê. Min dua ji te re kir, Fequlte Allahumma la tec'alnî mislehu, vêca te got ya Rabbî min neke wey wî. Te hûrî te ji xwe re dua kir. Wa marrû bi hadihil emetî, vêca ev cariye hira derbas kirin, hira bûrandin, wa hum yadribûneha we yeqûlûne zeneytî sereqtî, datanînayê û digotane te haşa zina kiriye û te dizêh kiriye, fequltu Allahumma la tec'alnî îbnî misleha, min vêca ji Xwedê xwest, min got ya Rabbî te kurê me, zaroka me nekî wey vê, neyêxî rewşik hûlî de, weziyetik hûlî de nekî wey vê. Fequltu Allahumma ec'alnî misleha. Vêca te got ya Rabbî tu min bikî wey wê. Qale în vêca înne zalike racule kane cebbaran. Vêca ew zarok dibêje cewaba diya xwe hûlî got înne zalike racule bêguman ew zelam kane cebbaran zelamik zalim bî, zelamik zordest bî. Neheqî li insana dikiran, mirova dikiran. Fequltu Allahumma la tec'alnî mislehu. Got min got ya Rabbî tu min nekî wey wî. Bila yanî ev heyata dinyayê heyatek muweqet e, bêdûmî ye. Dûm nake. Yanî ya muhîm ew e axireta ma memûr be, axireta ma xweş be û belê fequltu Allahümme la tec'alnî mislehu got min got ya Rabbî tu min nekî wey wî. Ve înne hâzîhî vêca heçka ev cariya heye yeqûlûne leha zeneytî ve lem teznî dibêjin te zina kiriye hal ev e wê zina nekiriye. Ve sereqtî dibêjin te dizêh kiriye ve lem tesrîq hal ev e wê dizêh nekiriye. Fequltu Allahümme ec'alnî misleha min got ya Rabbî tu min bikî wey wê. Bila neheqî li me bê kirin, bila lê belê qîmet bila qîmetê me kêm be, niz be nik insana, bila qîmetê me li nik nik Xwedê bilind be. Muttefequn aleyh. Ev hedîs ha Buxarî û Muslim her dika rîwayet kiriye. Kitêba xwe de cih danê. Em hatî serê behsêk nû xwişk û birayên ezîz, Babu mulatafetil yetîmî wel benatî we saîril daefetî wel mesakîn wel munkesirîne wel îhsanî îleyhim we şefeqetî aleyhim we tewadu'î me'ehum we xewdil cenahî lehum. Behs enî Serê bend bendko me, serê benda me dirêj e. Dibêje çi ev benda he, ev behsa he li derheqê çi de ye? Babu mulatafetil yetîmî. Mû yetîm va mû heş yetîmî bike. Mû lutfê mû heş yetîmî bike, mû destê xwe bi serê wî de bîne. Însanê yetîm yanî bêdêwbav yanî yan dayî ya dayîka ya bavê mirî mû dest mû lutfê pê re bike, mû pê re yanî Keyfxweş be, destê xwe bi sera wî de serê wî de bîne, yetîma de bîne, muheş yetîma bike. Wel benatî keç keçko, keçkên zarok, keçkên zarok. Malê me nik ereba keçêk bêqîmet bîn. Vêca pêxemberê Xwedê dibêje, lazim e muheş keçko bike, ew keçkên biçûk, mû şefqetê bo re bike. Wesaîr daafetî wel mesakîn. Vêca ew yên yetîm û yên keçik, ew ê ku ereba qîmet nadan wa, wel mesak însanên zeîf, zeîf, li malê xwe de zeîf, li bedena xwe de zeîf, li nav civakê de zeîf, li îtibara xwe de zeîf, wel mesakîn feqîr û miskîn mû heş wa bike û mû qencê wa bike, şefqetê derheqê wa de bibe, wel munkesirîn ew ê ku dilşikestî, em bijî Musîbetî bi serê we hatî, dilê we hişk. Em bijî on seqet, on em bijî yekê mirovê wî mirî, enî munkesir, ew ê ku qelbê wî şikestî, dilşikestî. Wel îhsanî îleyhim, mû qenciyê bi va va sinfê he bike, bi va qismê insana bike. We şefeqete eleyhim, mû şefqetê, şefqet û merhemetê, dilovaniyê, mîhrîbaniyê derheqê we de bibe. We tewadu'î me'ehum, mû bi we re Nefskiçikiyê, nefsbiçûkiyê bike, mû xwe ser we re nebîne, mû xwe ji we re nifs bike, yanî mû yanî mutewada be, nefsbiçûk be li derheqê we de, we xewdil cenahî lehum, mû li hemberî we çengê xwe nizm bike. Çawa em bijî ew tarî, ew teyr û şahîn û û şahîn û baz, bazihê welê qewî û welê qewî, vêca li çawa li ber fehka xwe, ew fehka we hî Pirtkê wê jî nehtîn, welî zeîf, çawa çengê xwe nivz dike, ew em jî tey em jî fehka wê, tey çûçika wê çawa çi bin çengê wê va carna çi ser çengê wê, min welî welî xweş wa va insana ra, vayên gotî ra min xwe welî nivz bike û bên xwe bixin bin hîmaya ma de û Yanî ma ma serbest bin. Yanî mana xewdul cenah ev e. Xe ne xefdul cenah. Gote xewdul cenah lê xefdul cenah lehu mû şola çengê xwe nivz bike, mû nefs biçûkê bike. Belê mû li cem wa, mû li cem xwe rê bide wa. Ev bêşa hel derheqê wê de ye. Vêca dîsa wey her wextê Îmam Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qala Allahu Teala wexfid cenaheke lilmu'minîn. Ayeta Quranê ye dibêje Ya Muhammed, Sûreyê Hicr ayeta 88ê dibêje Ya Muhammed wexfid cenaheke lilmu'minîn. Çengê xweş mu'mina re nizm bike, nivz bike, xweş wara nefsbiçûk be. Ayeta duya Quranê, Wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilgedati wel'eşiyyi, Wasbir nefseke, Sabrê bike, sabrê bide nefsa xwe, nefsa xwe zeft bike û bimîne digel kê, bimîne nik kê, me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilgedati wel'eşiyyi, ew ê ku sibhê û êvarê Taet û îbadetê Rabbê xwe dikin, li cem wa bisekine, xwe bide nik wa, xwe bide rex wa, bi wa re rabe rûne. Nebêje yanî bila heskê feqîr û belengaz jî bine. Çira taatê Xwedê dikin sibê û êvarê? Yurîdûne wechehu. Veca talbehiya riza Rebbil Alemîn dikine. Riza Xwedê dixwazin, riza Xwedê divêne. Û wela te'du eynake enhum, çavê xwe ji wa venegerîne. Çavê xwe ji wa venegerîne. Turîdûn, turîdû zînetel heyatid dunya. Veca talbehiya û xwestina zîneta û xemla dinyayê neke. Bêje ev ehe axa ye, paşa ye, zengîn e. Ez ev çi tişt in, ev feqîr in, belengaz in. Ha xwe nebije. Berê xwe nede dinyayê û ev e ev însan he însanê ehlê Xwedê ne, ehlê axretê ne û xwe bide nik wa û sebrê bike digel wa. Bêje pêxemberê xwe. Ayeta Quranê ji pêxemberê pêxember re hûrî dibêje aleyhî selat weselam. Ev çi ayet e? Ayeta Sûreyê Kehf û ayeta 28ê. Sûreyê Kehf ayeta 28ê. Ayetek diya Quran em ê bixwînî, Feemmel yetîme fela teqher we emmel saîle fela tenher. Ya Muhammed heşke yetîm e, êmanet wî neşkêne. Fela teqher. Wî neşkêne, dilê wî neşkêne, wî ji cem xwe dûr neyêxe. Wa emme saîle, heçke ew kesê ku sail e. Sail çi ye? Ê ku ji xwe re digerî. Muhtac û sail, dîlencî dibêjin tirkî, ji xwe re digerî, fela tenher, wî ji xwe dûr neyêxe, wî ji ber deriyê xwe dûr neyêxe. Mutleqa horîkoriya wî bike tiştekê bidê. Bica çi sailê ilm be, pirsekê ji te bike, çi sailê em bijî porîkê nan be, xwarinkê be, em bijî ohrîkorîkê be, wo yanî dilê wan neşkêne, wo ji xwe dûr nêxe. Ev çi sûre, çi ayet e? Sûreyê Duha, ayeta neh û dehê. Ayetek diya Quranê, Eraeytellezî yukezzibu biddînî fezalîkellezî yedu'ul yetîme we la yehuddu ala ta'amil miskîn. Eraeytellezî, te ew dît, te ew zelam dît, yukezzibu biddînî, înkara axretê dike, înkara dînê Xwedê, înkara xelat û celatê, înkara axretê dike. Fezalîkellezî yedu'ul yetîme, ew e ew ê ku dilê yetîma dişkêne. Dilê yetîma dişkêne, yetîma ji xwe dûr têxe. Wela yahuddu ala ta'amil miskîn, teşwîq û haydanê li ser xwarinayê miskînan nake, nade. Haydana însan nade ku alîkariya miskîna bikin, xwarinê bidin miskîna, haydana însan nake ser vê. Te ew dît, ew mirovê hûlî. Xwişk û birayên delal bila li vedê bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.